Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Bijî Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Pîroz aman çeteye inşallah. Di sala 2003 de wek partiyayeke Partiya Yekîtiya Demokratîk kongreyê xwe yekemîn dar xist. Di encamê de Demdirê wî kongreyê anê di birastî dixwest wek pirsgirêka Kurd û pirsgirêkan gelan û Rojhilata Navîn û di Sûriyeyê de wek fikrekê bide avakirin ji bo ku vî gelî azad bike û rêxistin bike. Ji xwe kevrê esas ku hat danîn di serhildana Qamişlo de gava derket di 2004an de ji xwe di berî wê de em ê bêjin şehîdên ê ku xwestin kevrê esas ê PYD şehîdên azadiyê bi rêveberiya Heval Şîlan bi kompleyeke navnetewî û bi xiyanetekê ev hevalana şehîd ketin. Ji bo wê ya pêwîst bû wek Partiya Yekîtiya Demokratîk di Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê de bibe wek pêşengekî û şopandina xeta van şehîdên azadiyê. Wek Partiya Çep a Kurdî ew jî pîroz û mubarek dikin. Partiya Demokratîk Kurdî Baskê hevalê me Yezîdî ew jî pîroz û mubarek dikin. Wek Partiya Guhartin ew jî pîroz û mubarek dikin salvegera xwe. Wek Partiya Keska Kurdistanî ev jî spasiya wê dikin. Damezrandina navenda PYD li Amûdê di serî de min malbatê şehîdan pîroz û bimbarek dikin. Li hevjînê şehîda, li dê û bavê şehîda, li zarokên şehîda, li gelê Amûdê em pîroz û bimbarek dikin. Û em bi hêvî ne, em bi hêvî ne ku gavin ji bo pêşerojê gavine ji lo meztir jî werine avêtin, di kar û xizmeta civakê de bin. Salvegera nozdemîn damezrandina Partiya Yekîtiya Demokrat PYD pîroz û bimbarik dikin. Li hemû gelê Rojhilat û Bakurê Sûriyeyê, li hemû gelê Sûriyeyê, li hemû gelê ku bawerî bi biratiya gelan aniya, li hemû malbatên şehîda, li dê û bavê şehîda em pîroz û bimbarik dikin. Partiya PYD'ê partiya Esasî ya ku bû sebeb ji bonî aramî û aşîtiya civakê di Rojhilat û Bakurê Sûriyeyê de, xwediyê proja biratiya gelan, xwediyê pêkanîna proja Serok Apo ya netewa demokrat. Yanî ez naxwazim zêde wilo dirêj bikim lê. Bi vê partiyê, bi fikr û felsefa Rêber Apo ya ku pê bawer anî.